Dem û hemî demê we xweş bin şopînerê me ji bernameyê Tûrkê pirsa em li pêşberî we ne. Îro jî me raştiya Tûrkê xwe me berê xwe dayê bajarê Til Temir. Me pirs û diyariyê xwe jî hazir kirine. Ka bi me re bin em bi hev re bernama xwe dest pê bikin. Dema te baş bi çawa ye? Ser çavê min gelkî bi xêr ehlen û sehlen. Ez kam te nas bikim? Ez kam te nas bikim? Ez Merwan im. Merwanê Hec Xalid im. Ji Qasimiyê me haliye min Til Temir rûniştîne. Tu ji bajarê Til Temir bi xwe ye? Na, min ji gundekî navê Qasimiyê ye ana destê çeta de ye. Destpêkê tu li gund bû û tu hat Qasimiyê, ne? Û tu neçû ti derê din, tu li vir ma? Fitrake çend mehekê çûm Hisiça û jê pêz vegeriyam vê derê. Ez li vir im bes ez ji vir neçûm. Ji vir neçûyî? Na, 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 ebeden. Belê. Tu çi karî li vir dikî? Dikana te yî? Ve seydeliya zîraî, ez muhendisê zîraî me. Sey karê me ev e. Me eno te got ez ji bajarê Til Temir im. Got bê bajarê Til Temir bi çi tê naskirin, mena navê wê çi ye? Wilo hinkî ji me re behsê bik. Wilo bajarê Til Temir milet giş nas dikin tên dibê ka darê xurma lê tune ne û navê yê Til Temir e. Ew çîroka navê Til Temir ne ji vir hatiye. Til Temir Bajarekî yanî di piştî zemanê Fransa dibûyî bajar bes berî wê cîk bû ciyek Temir Paşa lê derdiket koçeriyê. Temir Paşayê Milî. Eger hûn nas dikin belkî milet nas dike bavê Edûlê çîroka Edûlê û Dewrêşê Evdî çîroka gelkî navdar e. Ê ew navê ji wir hatiye ew girê Temir Paşayê li koçeriyê lê dadiket yanî û bi vî hawî navê bû girê Temir Paşa girê Temir Paşa û ca bi erebî jê re got Til Temir ji vir hatiye. Navê Til Temir mane? Navê Til Temir girê Temir Paşa berî wê xitiyara ê kevnar cêr digon qawişa Xabûr û Zirgan yanî ciyê Xabûr û Zirgan lê digiyê hevdû. Bes vê taliyê girê Temir Paşa bû navê bû Til Temir bi erebî cêr dibê Til Temir û miletê me nizan in ew girê Temir Paşa yî. Û netewên Kurd û Ereb tê de ne? Kurd tê de ne, Ereb tê de ne û Aşûrî tê de ne. Ew bi xwe ava ji avabûna ke bû. Edêk destpêkak bû bajar. Dema ku Fransa Aşûrî ji Kurdistanê, ji Iraqê anîn vê derê, ew li vê derê li ser xeta Xabûr bi cî kirin. Ve di wir de destpêkê Aşûrî bûn û Kurd jî lê hebûn û Ereb jî lê hebûn. Her sê lê hene. Ana Aşûrî gelkî kêm bûn, giş derketin ji derve, Kurd û Ereb lê mane. Her bijî ji te re, te ji me re agahiyek yanî te berfireh got, te ji me re wetihand bê ji ku hatî ev nav. Em ji bernameyê Tûrkê pirsane, ev tûrik min re ye. Ez Tûrkê xwe, ez û Tûrkê xwe her hefteyê carekê em dirin bajarê Rojavayê Kurdistanê. Îro jî em bûn mêvandarê bajarê Til Temir. Ser sera û ser çavan bi xêr in hatina we dikin li vê derê ehlen we sehlen. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, tu bersiva min rast bidî, ez ê diyariyê bidim te. Hazir î jê? Em zanibin em ê bêjin, em nizanibin em ê bi qisûrê efû bike. Na na înşallah tê zanibe. Belê, tu strana çawa ne? Tê çêhatî ya çawa? Gerek ez dengbêj bim bes min dev jê berda ez nebûm dengbêj. Yala me piştî pirsa me tê ji me stranekê bêjî. Ti mişkile ti nebe. Tamam. Dibêje strana ku dibêje te ez kar kilim bi ciwanî. Lê ez xort bûm tu baş zanî. Pelê dara min te weşand, bihar çû te payîz anî. Ev strana kê yî? A rehmetiyê Aram e. He. Dema te baş be, çawa ye? Çava ehlem sehlen, ser çavê me ehlem sehlen. Em kan te nas bikin? Ez Selman Mao me ji bajarê Til Temir. Tu li vir kar dikî, dikana te yî? Ha, dikana min ez tê dikar dikim. Bû çend salî te di vî karî de yî? Ser 20 sala re ez kar dikim li vê deka ah Allah yselmek. Ev kar yanî ser 20 sala li vê der dikim ah. Û hereka sûkê çawa ye? Şixul heye ya kêm e? Bi xwedî hereka sûkê rona heye û rona tune. Wilo bêtir bi rawatiba hatî girêdan. Fetrak ratib hebin sûk hebkî diherike û fetrak tune bê cimûdek tê de heye. Û bajarê Til Temir bi çi tê naskirin? Ta hinek bêşter bê bajarê Til Temir gerek çi bê naskirin ev bajar? Bi xwedê bajarê Til Temir dikaribê mefreqi turiqê ji berê diha yanî wilo ev riyê muşterek di Helebê û riya Diwelî ser bo riya For yanî wilo rewneqak dabûyê û bi hidûa xwe û bi bi miletê xwe yî ê tevhev yanî Aşûrî, Kurd, Ereb her sê ev mukewîna tê tê dayîşin û. Ereb û Kurd ne? Ereb û Kurd û Aşûrî. A a. Tu karî bê ema beled muqesem e aliyek kuro Aşûrî ne, aliyek jî Kurd tê din, aliyek Ereb tê din. A. Aşûrî tê di pir in ya ez dibêjim kêm bûn ne wek berê ne? Aşûrî berê pir bûn a na nisba wan yanî teqrîben ema tu karî bê 10 ji sedî yê 15 sedî di ana mana. Ew jî ê gund min da lê bi hewyan hebikekî wilo mentiqa xwe hebikekî wilo ruh ruh pêv anîn yanî wilo wilo Aşûrî kêm bûn yên. Em jî ji bernameyê Tirkiye pirsan e, ev tûrik min re ye. Bernameyê me em her hefteyê carekê em dirin bajarekî ji Rojavayê Kurdistanê. Îro jî em bûn mêvandarê bajarê Til Temir û me te dît. Em ê pirsa xwe jî ji te bikin. Te bersiva rast da da û te neda jî xelefa te li Xwedê. Ser çava ahle û sehlen ah. Ez pirsa xwe derxim tu hazir î jê re? Ez hazir im. Hazir bûn çi? Pirsa me dibêje Bendava Dogan li kîjan parçeyê Kurdistanê dikev ev bendav? Kurdistana Iraqê Dogan a. Aliyê başûr ne? Ez were dibêjim. Tu çûyî aliyê wî alî tu geriyayî ya na? Bi Xwedê ez çûmê wilo mirûr ez di Duhokê û Erbîlê wiro derbas bûm ez çûmê Silêmaniyê şixulê heftakî 10 roja ez Silêmaniyê mame a. Bes wekî di bajarê vî alî ez werê mirûr tê derbas bûm ez tê lê nesekinîm a. Ew jî di 2012 de 2013 de teqrîben ez lê bûm. Carkê çûm Kurdistanê. Û Bakur tu neçûyî Rojhilat? Belê ez çûme, ez çûme vê de ez çûme Qezê û Mêrdînê û û Diyarbekir û Adana û Mêrsîn û heta Alanî heya ser Behra jî ez çûme. Ez Tirkî ez Tirkî baş geriyam bes ez neçûm aliyê Stenbolê ma Stenbolê ez neçûme. Ez salê carekê teqrîben diçûm. Te got Bendava Dogan li ku ye? Li kîjan parçî dikeve? Te got li aliyê başûr Iraqê. Ne? Tu bawer î jê ya tu şekê de yû lo? Na ez ez dibêm qey ez ev. Dema te baş biya bo çawa yê? Gelekî xêr selamet ser çavan hatim xêr û selamet. Çavê te neêşin. Em ez kam te nas bikim? Cemîl Ferman. Ji Gundê Ezîziyê. Tu ne ji Til Temirê ne? Na ez berê ne li Temir bes ana li Temir. Çima hûn mane te got ji berê ji li gund bûm çima hûn hatin vir? Çete ketin me gund. Sax. Ana bajarê Til Temir xweş ya çawa? Wensayê heye? Xwedê xweş bi ne xweş bi me xweş e ma îro ji bajarê Til Temir ji me re mayî ji wê pêv ji me re nemayî yanî. Ma ey xweş Til Temir ji me re mayî ma Temir Xwedê neke here em î cayê ku derin. Û wede ez dibêjim çêtir bû ji berî fetrakê. İnşallah em dibên inşallah çêtir e. Eh em dibên inşallah çêtir bibe û çêtir jî bibe inşallah. Ya bo tu çawa jiyana xwe derbas dike, tu çi dike, tu ti karî nake te got ne? Xwedê anam ti karî nake berê me kar dikir şixulê ziraetê ma ziraetê wextê wextê me bû me dikir ana ji wextê me derket em nema. Ew bes. Emrê te dirêj be. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsane ev tûrik min re ye. Te Tûrkê em nas kirine we berê bi kar tanî ev Tûrk. Tûrkê te ba ne mişkile ye. Çi Tûrkê ke te te bin dem temam ne muhim e. Tûrkê min jî pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim tu bersiva rast bidî ez ê diyariyê bidim te. Tu hazir î jê re? Bibiş karibim ji te re bêjim nika. Inşallah tê kari pirsê me xweş in. Rehet be. Şurê civakî be. E na civakî be. Girêdayî stranayê girêdayî dîrokê yê xweş in pirsê me. Ez derxim. Ka. Dibêje Seydayê Tîrêj. Ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê yî? Seydayê Tîrêj ji ana berê li Hesekê bes berê li gunda bû. Ka ez ji te re bêjim? Qamişlo, Dêrik, Hesekê, Amûdê. Na li Hesekê bû. Berê heg li Amûdê çêbûyî bes jiyana xwe giş li Hesekê derbas kir. Erê bes ji ku dayik bûyî li kîjan mentiqê? Li Amûdê dayik bûyî bes ji gunda ye ew esil ji gunda ye. Erê ew esil ji gunda ye bes wek ana ne te got ez. Ji Amûdê dayik bûye. Erê erê. Li Amûdê dayik bûyî bes jiyana xwe li Hesekê derbas kir. Tu bawer î jê ya? Ez bawer îm jê serê 100%. Tu naguherî vir di wê de? Na na ez naguherim. Wallah. Hey şaş derkeve. Bera şaş derkeve bera şaş derkeve. Ez zanim ev ê. Belê rast xebera te wî li Hesekê nû karê xwe berdewam dikir. Bes em dibêjin li ku bi xwe dayik bûyî ji kîjan bajarî? Li Amûdê. Qamişlo, Dêrik, Hesekê, Amûdê. Amûdê. Belkî tu veger Dêrikê nizanim. Bes ez na Amûdê. Dema te baş viya bo çawa yî? Ehlen we sehlen sax bim Xwedê Teala emrê we dirêj bike Xwedê ji we razî bi dîn û manê bide we. Wî sax bes kam te nas bikim? He min nas bike mam bêj. Navê te çî? Navê min Hewas Ferec. Ji bajarê Til Temir ne? Ez bajarê Til Temirê em îsal 40 salê me ez vî Til Temirî me. Hûn ji bajar bi xwe ne ji gundan? Na na em ji bajar em ji giş alê Til Temir ji gunda hatî vî bajarî. Me bajar ava kiriye û me erd erdê Aşûriya me kirî me ji xwe re lê ava kirî bajar û bû bajarê Kurda jî Kurd tê hene, Ereb tê hene, Aşûrî tê hene. Herê em giş mişterk in bi vî welatî û welat ê me giş ayî. Saxtir erê. Yabo dema berê xweş bûya dema ana. Ê welleh dema berê mişakil tune bûn û za em eyalê me giştik ser hev bûn xweş bû. Xweş bû. Erê mişakil wexta tune bi mere mirtahê mere xweşkî radikevê mere li mala xwe mirtah. Xweş bû. Xweştir bû ji niha. Her tişt arzan bû, mitwefir bû, hebû. Te berê çi kar dikir? Walla law berê me hemaliya pembo dikir, a genim dikir. Em diçûn çola hemaliyê dû de rasa. Û em dihatin jî wextê pembo jî me çû qatra mextûre bar dikir û em dihatin me hemalî dikir. Me kar dikir ez ber zarokê xwe ber eyalê xwe. Xweş bû wê çaxê. Xweş bû e, xweş bû. Te'b hebû jî xweş bû. Erê walla. Xwedê emrê te dirêj bike. Xwedê dîn û manê bide we, Xwedê emrê we jî dirêj bike, Xwedê we bihêle. Sax be. Em jî ji wir dihatin me dît tu li vir şipiya sekiniyê me got ka em werin cem xalê xwe kara. Ehlen we sehlen kerem kin malê jî firavînê bixwin, çayê vexwin, qehwakê vexwin, xortê delal, qîzê delal walla em jî teşerif dibin, we şad bin baş. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane ev tûrik min re ye. Tu vî Tirkî nas dikine we demê berê bi kar tanî ya na? Erê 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 ev Tûrk ev Tûrkaya berê bi qedr û qîmet bû. Cem gişa hebû ev. Û ana li cema malê tune ya na? Wala niha nemayî berê hebû berê hebû va rîs e. We ji bo çi bi kar tanî? Berê ji xwe re şidan zana nanê xwe dixistê yê derketin me ê Quranê xwe dixistê nê yê. Quran jî dixistê nê. Min jî pirsê xwe û diyarê xwe xistiye. Em îro jî hatin bajarê Til Temir û navê bernameyê me jî Tûrkê pirsa ye. Wek min ji te re got pirs û diyarê xwe dixim tûrik de. Ez ê pirsa xwe derxim û ji te bikim. Te bersiva rast da da û te neda jî wek divê xelef li Xwedê. Ne wilo yî? Sax be. Ê tiştê ji me hat em ê bêjin rûdixta me nizanî û jî nizanî. Me ji xwe re sohbet bi hev ir kişand. Ka ez pirsa xwe derxim. Berê pirsa me dibêje jina Leyla Qasim di kîjan salê de şehîd ket? Kîja salê de şehîd ket dibê 74 şehîd ket. Ka ez te xeyarata bêjim te wê nas kirine Leyla Qasim? Erê me bihîst. Siyasetmedarek Kurd bû. Ji bajarê Xaniqîn di sala 1952 de ji dayik bû. Bes pirsa min dibêje di kîjan salê de şehîd ket. Ez ji te re xeyareta bêjim a rast di nav de yî a rast bêje. Bera. Bera. Dibêje di sala 1973, 1974, 1975, 1976 di kîjan salê şehîd ket? Ez belkî 1075 şehîd kir. 75. Gumana min ez nizanim yani. 75? Te berî te got 74. 75 ya yekê bêj. Na na yekê bêj gerek te rast bêj. 74. Em şans bûn tê de sala 74 şehîd ket rehma Xwedê lê. Bersiva te dawî net naguhere. Hew ev wala hew em zanin ev. Tê zanin. Dema te baş be çawa ye? Ser çavê min. Alo salam. Ez kam te nas bikim? Mehmûdê Hecî Xelef ji Til Temir mezin. Mehella Ehediyê Cemîl. Tu ji destpêkê dî ji bajarî ya hûn li gund bûn? Bajêr berê em Dirbêsiyê em hatin vê derê. Xwe tu ji esl Dirbêsî û hûn hatin li Til Temir? Erê ne. Malbat kamil li vir in? Malbat kamil. Û te got ev jî dikana te yî tu tê dikar dikine. Quwet be ji bo te. Bajarê Til Temir çawa ye? Xweş î ya na? Xwedê xweş e. Yanî cemî'ê mukewînata tê de ne em giş bi hevdû re bira dieyşin elhemdulillah. Û her tişt mutwefir e, av, kehrebe. Xwedê xedemat hene, tu qismek baş î kêmanî hene bes baş in yanî maşil hal e. Yanî berî fitra ki te dî wed'e ne xweş bû. Xwedê ana vê fitrê wed'e yanî tiştek tune ye baş e baş e ana wed'e. Her tişt mutwefir e jî. Înşallah em dixwazin her tim xelk bi kêf û xweşî jiyana xwe derbas bikin. Em jî ji bernameyê Tûrkiyê pirsane. Ev tûrik min re ye. Ez pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Her heftiyê carekê em dirin bajarekî. Îro jî em hatin bajar. Erê ne? Îro jî em hatin bajarê Til Temir. Me te dît. Ez ê pirsa xwe derxim. Tu bersiva rast bidî ez ê diyariyê bidim. Ez derxim tu hazir î jêr? Û te bersiva rast neda jî wek dibêje va me sohbetek xweş bi hev kişand ne mişkileyî. Pirsa me dibêje Seydayê Tîrêj ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê yî? Dibêje ji Qamişlo, Dêrik, Hesekê, Amûd. Ji Amûdê. Gundê dora Amûdê. Hey ew te şaş bikin jî ha ez ez nizanim. Xeyaratin û a rast di nav wan de yî. Ji bajarê Hesekê. Te got Seydayê Tîrê ji bajarê Hesekê yî. Ez nizanim hey tu a bawer jê bêj. A tu bawer jê. Ez ez dibêm qey ew ji wê de kê gundê dora wê yî. Qamişlo hey Dêrik hey Hesekê hey Amûdê hey. Berê van e. Qamişlo Dêrik Hesekê Amûdê. Erê a rast ew çar in a rast di nav wan de yî. Tu dibêjî ji dora Amûdê. Tu tişkî ser wî zanî ya na? Ez zanim şair bû bes ba şairkî baş bû gelkî mezin bû. Dema te baş biya bo çawa ye? Baş a te jî baş be sax be elhemdulillah Xwedê we bistirîne baş sax be. Em kan te nas bikin? Navê min ez bavê Dilo me Abdulnasir im zaroka sinetçî sinetçî im zaroka sinet dikim. Ez ji bajarê ji bajarê Dirbêsiyê me li vê de karê min li vê derê. Tê li vir kar dikin e? He li vê de kar dikim he. Yanî çawa tu hero dire Dirbêsiyê û tu tê vir? Tê min siba zû ji Dirbêsiyê tê me ez esirkî vedigerim malê. Ne emir dirêj bi ji te re. Te got karê sinetiyê dikin e? He zaroka sinet. Erê. Tu ji ewilî di vî karî dikî ya çawa? Zû de yanî 45 sal çêbûyî dedim. Sax be Xwedê we bistirê. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane ev tûrik min re ye. Ez pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Çavê te neşîn sax be. Em me dît tu rûniştî bû li vir me got ka em jî werin bi sohbetê bi xalê xwe re bikişînin. Sax be Xwedê we bistirîn sax be. Ez ê pirsa xwe derxim. Tu bersiva min î rast bist zê diyariyê bidim te. Tu hazir î jêr? Tamam. Dibêje kengî roja zimanê kurdî ye? Roja zimanê kurdî di pazdeh gulanê, şazdeh gulanê, hevdeh gulanê, hejdeh gulanê. Wekî hevdeh gulanê ye. Ez nizanim ha. Ew çar in a rast di nav wan de yî. Dîsa ji te re bêjim. Na, 15, 15 Gulanê, 16 Gulanê, 17 Gulanê, 18 Gulanê. Ana 18 Gulanê. Naxeyirîne. Wallah nizanim. Dabit. A tu lo jê bawer bêj. 15, 16, 17, 15 yî ne? A te dawît naguhere. Ser yekê bimîn. A 15 yî. Kam te nas bikim? Çawa nika? Navê min we bajarê Tiltemir. Tu li vir kar dike? Li vir kar dike. Mehela we a çi asmanî? Madê xîzayî. Bû çend salî te vî karî dike? Wala kevn wala. Erê we. Tu şixulê di nak tu li dikanê ne? Berê. Û te got tu ji bajar bi xwe yî. Berê quwet bi ser. Û tu ya bo? Serçava gelkî bi xêr helo sale. Navê min Elî ye ji bajarê Tiltemir. Serçava. Û tu çi karî dike? Xwedê em xitiyar e li mal rûştî ne. Tu karî tu karî nakin. Û ewilî te çi kar dikir? Berê wexla zîraeta me hebû, meşrûeyê me hebû. Ana ket destê wan çeta. He. Dikanê me hebû. Xwedê ana em tu karî nakin. Em jî pêvînê gi hûn dîsa vegerin cî û warê xwe. İnşallah. İnşallah. Û te? Muhammed Temir. Ji bajarê Tiltemir ne? Belê, serçava bû. Ez jî ji bernameyê Tûrkiyê pirsa me, ev tûrik min re ye. Ez pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Ez ê pirsa xwe jo bikim. Ê bersiva rast bide wê diyariyê wê, ez ê diyariyê bidim wî. Hûn hazir in jêr? Ka ez pirsa xwe derxim. Ma pirsa te sivik be. Na na pirsê me xweş in, heseb stran in, ser dîrokê ne, ser huneran e. Belê. Pirsa me dibêje Seydayê Tîrêj ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? Bakur. Na, baj, bajarê Rojava. Ê Rojava. Dibêje Qamişlo, Dêrik, Hesekê, Amûdê. Hûn dibêjin, hûn dibêjin kîjan? Qamişlo. Qamişlo. Tu tişkî ser wî zanî ya na? Xwedê nas nakim. Na. Tu pê nas dike Seydayê Tîrêj şairekî Kurd yê bi nav û deng erê merûf yekî kevnar e û tu dibê çi? Xwedê ez hewgirî wî me û dengî xweş e bes ez nas nakim ji kîja bajarî be. Ê ka yekê bêj evê mişter gotin a rast di nav wan de yî. Xwedê ez bêm ji Amûdê. Erê wan. Ela zulet. Te lê Amûdê nas dikine? Te got ji Amûdê û tu Qamişlo û tu dibê çi? Ez ji Dêrikê. Hûn tişkî ser wî nas dikin? Zanê şairekî Kurdî ye. Erê. Nivîskar e. Erê belê rast. Û dibêj her yek ji we bajarek got. Îja ka ê kê rast e? Xwedê îja nisîbê kê be ew rast e. Hûn naguherin bersiva dawî ne? Dema te baş be çawa ye? Sala serçawa li sala. Ez kam te nas bikim? Navê me Omer Mijwel ji bajarê Tiltemir. Tu ji bajarê Tiltemir bi xwe yî ne? Bi xwe em ji gundan in bes em wek dibêje ew jî Tiltemir ew jî bajarê me ye. Tabê nerê wala. Wir çete ketênê hûn hati vir. Îsal çend sal hûn li vir in? Wala ev sala şişay. Erê wala. Xwedê ewdê li we vegerîne. Te got li vir kar dike? Erê bi xwe vî karê dike. Îsal çend sal te di vî karî dike? Xwedê vê dora yanî 22 sal. Quwet be ji bo te. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Ev tûrik min re ye. Te ji min re got ez berî ana ez dibînim. Bernameyê we tabiî li ser televîzyonê. Erê wala. Îro jî em hatin bajarê Tiltemir û me te dît. Em ê pirsa xwe jî ji te bikin. Tu bersiva rast bidî em ê diyariyê bidin te. Tu hazir î jê re? İnşallah. Ez pirsa xwe derxim. Pirsa me dibêje Bendava Dogan li kîjan parçeyê Kurdistanê dikeve ev bendav? Bendava Dogan Dogan lazim ya Rojhilat? Tu çûyî aliyê wê alî tu geriyayî? Na. Negeriyam. Bes cem li vê de li bajarê Rojava tune vê de. Rojava tune ji ter ve rajê me zibe hêsan bi ma ma sê heb. Rojhilat, Bakur, Başûr. Wallahi ve ya hebkî. Li qey Bakur in. Bakur. Tu naguherî tê ser wê bimînî. Wala ez wê. A dawî. Te pê bihîstî berî ana? Na. Pê nebihîstî wala. Bendava Dogan. Dogan. Wala hebkî vê ser min çi ye. A dawî, a dawî a vê jê bawer wa bêj. Te û kîjan bajarê de kîjan? Te dî me Rojava raştê? Rojhilat, Başûr, Bakur. Wala ji Bakur axir. A dawî. Dema te baş be tu çawa yî? Çawa lew sala ser çavê me hatî. Ez kam te nas bikim? Navê me Ehmed Micol e. Ser çava te bavê çi ter dibêjin? Bavê Mîran. Ser çavê. Tu ji bajarê Til Temirê ne? Wala em ji baj ji gundan Cemîliyê ne bes em Til Temir muqîm in zû dem li vê dem. Û tu di ev dikan a te yî tu li vir kar dikî? Li Amê ya. Ê te jî ser çavê. Em jî ji bernameyê Tûrkiyê pirsane ev tûrik min re ye. Ez li nav bajara digerim. Ez pirsê xwe dikim û ê bersiva min rast diz hediyê didim wan. Û me te dît û înşallah tê jî bersiva rast bidû mê hediyekê bidin te jî. Ser çavê min hatin alo sala em bername ji we dinerin û ser çavan min hatin. Tu strana çawan? Zor zehmet. Ne ka ez ê ji te re bêjim hey te rast bêje. Strana ku dibêje te ez kal kirim bi ciwanî ya kîjan hunermendê kurd e? Ya. Ez ji ser xeyalata bêjim, Mem Ararat, Aram Tîkran, Şivan Perwer, Xelîl Xemgîn. Ê walla ez bêm belkî Ala bi dest min bêjî sa. Aram Tîkran, Aram Tîkran, Mem Ararat, Şivan Perwer, Xelîl Xemgîn. Aram. Aram. Te esra nas kirine û te nas kir jî bê a keyî. Tinkî jê zanî ya ne? Wallah ez nizanim bes ez zanim a aram be. Tu bawer î jê ne? Bawer im. Bersiva tê dawî. Te cî nas kir te neşt bi kemilî jî min te got. Ban dike. Ez ne hewcî ji te re xeyala te bêjim tu bawer î jê. Ma çi bêj bawerî ma bawerî zêde wî ya jê bêjim stran ji te re got. Dikarî hinkî ji me re jê bêj û lo hevkî dirêj bikî ya. Deng çûyî zemanê deng çûyî. Ji ser Xwedê emrê te dirêj bike. Te bersiva rast da strana ku dibêje destkalkirin bi ciwanî ya aram fîkiran her bijî ji te re. Kerem ev jî diyariya te ye. Wey sax ser sera û ser çava û kerem kem fîncana qehwe jî bidin û mêvanê me ne. Na nabe. Her bijî ji te re û ev jî diyariya te yî hêja bû diyarî. Te bersiv cî digot. Ser sera û ser çava. Bi xatirê te. Bendava Dogan li ser çemê Zapê li bajarê Silêmaniyê di nava bajar de ye. Her bijî ji te re te bersiva rast da. Ka Kerem ev jî diyariya te yî bera qehwe bimîn carek din. Çê nabe? Sax bû ser çavê min ahla û sahlan. Berê çê dibe? Ser çavê min ahla û sahlan. Her bijî ji te re te bersiva rast da. Xatirê te. Ya ahla û sahlan. Ser çavê min ahla û sahlan. Her bijî ji sala 1974 a dê şehîd ket. Şehîd ket. Rehma Xwedê lê. Kerem kef jî diyariya te ye. Çi ye? Dawî? Tu dixwazî dawî tişkî ji me re bêje? Dadê çi dêj? Tamam, her bijî ji te re te Ya bersiva ahlen rast we got. sahlen. Serê we sax be. Wey sax be. Bi xatirê te em jî çûn. Ahlen we sahlen. Her bijî ji te re pazdeyî. Kerem kevşî diyariya te ye. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje. Xwedê we bisitirîn înşallah Rojava jî bi xêr û selamet in û wekî wê min bikin armancê xwe û û miletê me pêş keve û em ji vê zulm û zorê derkevin û Xwedê we bisitirîn. Sax be, sax be. Em jî pir kêfxweş bûm dîtina te. Min spasiya te dikin. Xatirê te ya bû. Here bijî ji te re ji Qamişloyê. Kerem Kef jî diyariya te ye. Spas dawî tişkî ji me re bêje. Em gelkî spasiya we dikin ser çava Rosale. Sağ ol. Spas. Wî bersiva rast da hêjayê diyariyê ne wilo yê. Ana we jî bigota min ê bida we jî. Cara bê erê bi cara bê bixêr inşallah. Spasiya we dikim ez pir kêfxweş bûm dîtina we. Xatirê we. Her bijî ji te re aram im. Kerem ev jî diyariya te ye. Lûxê Teala dayê me bernamca wilo pêş bixe û ser çayê me re hatin bajarekî te me. Ahla û sehla. Em jî pir kêfxweş bûm dîtina we û spasiya we dikim. Bi xatirê te. Belê şopînerê me di vê kêliyê de em giyan dawiya bernameya xwe ez bi hêvî me û demeke xweş mer derbas kiribe. Li benda me bin heta xeleka bê. Bi xatirê we.